Ji bo wilo kerwanê yekemîn çû ew alîkarî belav bû, kerwanê duyemîn jî hazir bû. Em bi rê ketin bi rastî em çûn ber bi herêmên em bêjin hikûmeta li Şamê niha wê dekê desthilatdar e. Ji bo wêna me hacizê yekemîn derbas kir giyan hacizê duyemîn. Bi rastî gelek hêz hatin, hundirê wa de jî îstixbarat bûn. Gelek lêkolîn çêkirin, em nêzî 5 saeta li ser haciz sekinî man. Hinek kiryar wisa gotinên eşk li ser ew şifêrên kemyona de gotin hinek endamê me. Nerehetîkî pir mezin çêbû bi rastî. Di encamê de gotin gerekî hûn vegerin cihê hûn jê hatine ji ber heta niha qebûlkirinek ji bo vê derbasbûna vî kerwanî tune. Yanî hinek gotin wisa hatin gotin, hinek gotinê aşkayî em bêjin hêzê wan ê eskerî hatin li wê derkê derdora kemyona çûn û hatin ew log li ser kemyona rakirin avêtin. Yanî nêzîkatîkî wisa ji bo alîkarîkê mirovahî ji bo em bêjin miletê Sûrî yanî herêmek ji bo herêmekê divê tiştekî ne baş bû bi rastî. Em hatin em nêzî çar roja em li bajarê Tebqa sekinîn ew kerwan jî li ser mabera Tebqa sekinîn bi hêviya ku derbas bibe gelek têkilî têkiliyê elamlê eleqata wan têkiliyên me çêbûn lê mixabin nehiştin derbas bikin di encamê de du êvarî me biryar stend ku êdî em wê alîkariyê bisekinînin ji ber nahên derbas bit kemyona de bû. Yanî hevalê me jî nêzî 28 kesa û xwe hazir kiribûn, kesên xwebexş bûn ji va însiyatîfê, însiyatîfa gel ji va saziyê ku me gotin ji va saziyên alîkariyê û ji miletê xwebexş em li wir sekinî bûn ew jî do hatin malê.